Silav û rêz. Merheba ji we re. Berigî berigî qisûre min mekin af kin. Ez zonim ez ser we exirîm û ez zonim min teqsîr kir di vê karî de di vê tiştî min wead dayî we. Ino dersi di orgê ez pê îstimrar bim û pir şeba bû û pir keçiko jî pirs kir xêr tu sikinî. Ez nesikînî me lê carna zirûf. La dikê ji vir here lê no. Carna zirûfin hene carna zirûfin hene ji mera mekintirin yanê mera nikane yanê ne bi dest mera ye. Fe inşallah ez mistemirim di vî karî de û inşallah ez ê tiştin hîn pêş de merhele baştir em ê biqedimînin di vî karî de. Lê tişkê ê min ji tebietê min cara min negotî Like midin û îştîrak kin û me deam kin. Ez vê uslûbî kok hez nakim. Yek ji muhtewa hez kir bila were deam kê, yek jê hez nekir jî bila jê dûr keve. Lê ço hev kesokê zanibê hev muhtewa heye. Ge vê kesê li min sêr dikin meselen li ser Facebook dixwe, li ser grûpê aîlê, ser grûpê di WhatsApp meselen belav nekirin yanî tîçkê hûn jî meselen tîçkê vê mihtewê ne mihtewê qenata giştikî qenatê min giştikî yanî strana û tiştî wergî na bes ê tedrîsê bes ê vî karî yanî bes ê vê vê bernamecê ez diqedimînim ê tedrîsê orgê yanî bes vê deam kin leno em ez dixwazim pêgînê pir pir kes na leno muşahedat pir ser hindik in pir kes nabîne pir kes hajê tune fe heger hûn Kesit ge sêr dikin, kesit ge dibînin, kesit pê îhtîmam kirinî ge win jî li cem xwe belav bikin. Hînê baştir pêşkevê û xelkê pir bibînê. Leno ez miteekid im pir kesî nediye, pir kes nizanê. Tamam. Leno ge kes pir yanî ge zanî bona ekîd ê ji hona pêtir miletê lê sêr kiro. Fe hev vê tiştî tene ji we dixwazim. Û inşallah ez pêşinde de ez ê her wext bi min re çêbû ez ê hîn yanî dersa bêtir daxînim yanî heftê dersek belkî heftê du ders bin jî ez nizanim lê hesab wextê min arta. Elmuhim tiştî ez dixwazim wa bitemrînim ino ez di vî vê tiştî min dest pê kirî ez pê mistemirim yanî heta toliyê. Tamam. Dersê çûnî min wead da min got î vê herekê berî ya hefizkê û ezifkê vîdeo ji min re bişîne ez kê vîdeoyê gende têkim dersê pêncê dersê bedî gende yanê. Fe xortî ji min re şandî xortek nevî xwe ciwan e maşallah şeba bidime êva ne der nedigînin rind ser xwe dişixul rind ihtîmam dikin bi vê meselê muzîkê û dera heta temsîl heta stran yani ez dibînim min cîlê ecer bravo ji we re her bijî. Muzîk tiştekî xweş e me re bi şeklekî dogre dest pê bike. Fe ez ê niha vîdeo ciwên ji we re vêxînim û hesûbê gindî Instagram jî ez ji we re dinim î xwest kanê here sefheyê gindî jî bibînê. Û piştî vîdeo ciwên xelas bê em ê dest bi dersê xwe bikin. Dîsa qisûrê me efû bikin û silav û rêz ji we re em herin dersê xwe. Dîsa silav rêz ji we re em niha em hatin ser orgê em dixwazin berîgî em ê bielmin tiştin temrînê desta vir dibêjin temrîn esabe ji ber ku hûn kanibin pê çi dibe hîn baştir bilivin wekî dersê toliyê me birî. Vê jî rind bielmin vê jî rind temrîn bin hevû pir çetin e. Yanî hevo bi rastî tema ez jî mumarese nakim li ser yanî teqrîben bi min re yanî çetin derdiket. Lê wextê me re ji nû ve temrîn bibe li ser ji nû ve me re mumarese bike tişt gî tê aqilî me re. Wekî min gotî jî biborîne texîr çêbû ne bi dest me re carna wezî me re ji me re nasemhînê lê em kora boş bin înşallah em ê derskê ji we re daxînin manê û fêdê bibînin. Tamam. Em dest pê bikin. Pêçî vê reqem 5 em ê dînin ê destî çepê taban ser do û reqem yek jî li ser do vî şeklî ez nizanim heger rind tê xiyan lê na tamam dogriye. Reqem yek ew reqem 5 li ser do û reqem yek li ser do û vê desto jî li vi derê. Tamam. Navkê silemê do bibin silem el musîqî yanê silemê musîqî ji do heta do bi şeklekî munezem bê yanê doxri bê û û li vî acî jî gerek em destî xwe bilvînin. Bi vî rengî balê xwe pê dibê. Heva bi erebî jî dibin fasil hewas. Heva pir çetine bes gerek hûn kanibin bikin. Yoko aceletir. Yoko hîn aceletir. Tamam. Hereke bi xwe çetine ez zonim. Ez rind zanim belkî hûn balê xwe dinê jî. Yanî destî çepê tim li ser rengekî bişuxilê û destî rastê jî silemê muzîkê re herê werê çetin e. Lê çi xwe tiştek çetin bê gimero temrîn bibê û gimero wek dibê tenzîmeke ji xwe re çêke mesela royê du saet sê saet çar saet ne mişkile ye mero li ser kar bike tiştî çetin tune ye. Ji bo rêgê derkevê. Fe heva dersa teqrîben nava dersê me hîro bû û ji dersê tê de înşallah em ê orta meqamata bielmin û wekî dersê çûnî vîdeoyê ciwan me hîro derxist dîsa îkonê vê herekê ezif bike û ji min re bişînê dersê pêgindira ez vîdeoyê wî jî neşir dikim tev dersê şeşê. Silav û rêz ji we re, saeta we giya xweş û dîsa qusûrê me af kin ez û ez li ser we axirîm lê carna zirûf ji me re mekindirin. Silav û rêz, saeta we xweş.